Belê temaşevanê nêja bi vî awahî ye, bi taybetî piştî gotinên Hakan Fidan gelek nirxandinên cuda, şîroveyên cuda têne kirin ku zimanê Tirkiyê jî tundtir bûye li hemberî HSDê, li hemberî YPGê û rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê, li hemberî wê Dem Partiyê jî piçekî zimanê xwe tundtir kir. Ev yek wê bandoreke çawa li pêvajoya çareseriyê ya li Tirkiyê bike? Ez ê ji birêz Hasan Oktay bipirsim, Serokê Navenda Kafkasamê ji Enqerê li gel me ye. Dem baş birêz Oktay. Belê, rewşa ku niha li Sûriyê çêbûye, li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê, konferansa ku li Hesekê çêbû bi taybetî gelek karvedan li pey xwe anîn. Çima Tirkiye ewqasî ji wê konferansê aciz bû gelo? Belê, li ji Sûriyê bo Tirkiyeyê berdewam serdan pêk tên. Rojên borî jî rayedarên payebilind ji Sûriyê hatin Tirkiyê hevdîtin kirin û li gel Hakan Fîdan civîneke hevbeşa çapemeniyê saz kirin. Di dema wê daxuyaniyê de daxuyaniyên Hakan Fîdan nerazîbûnên Dem Partiyê li pey xwe ayînan. Helbet li Sûriyê ji heştî Piştî ketina rejîma Esed rewş aloz e, bi taybetî dehî Adarê Hesedê li gel rêveberiya nû peymanek îmza kiribû lê tu pêş hat di vê ewê de çênebûn bi taybetî operasyonên Îsraîlê yên li Sûriyê, Tirkiye pêş hatên li navçeyê bi awayekî giştî dinirxîne. Dema dinirxîne jî bi taybetî rojên dawî ew hilbijartinên ku biryare bên kirin tevlî hevî û aloziyek heye û Sûriye ber bi vê yekê ve diçe. Tirkiye jî li gel Hakan Fidan dema Şeybanî daxuyaniyek da ev uslûbayî hate rexnekirin ji aliyê Dem Partiyê ve. Dem Partî û Partiya Dada Geşepêdanê di nav pêkhateyên hikûmetê de ne bi taybetî piştî merasîma çekdanînê Erdogan got ku Dem Partî jî daxil bûye û bi hev re meşandina vê pêvajoyê Bêyî ku ev yek rastî qezayekê were hem Partiya Dadê Geşedanê û hem jî Dem Partî ji bo pêvajoya Tirkiye ya bê teror û hem jî pêşhatên li Sûriyê hewl divê bi hev re vê pêvajoyê bimeşînin. Bi taybetî Tirkiye piştî merasîma çekdanînê bi taybetî pêşniyara avakirina komîsyonê li parlamentoyê ji aliyê Abdullah Öcalan ve ev komîsyon hate pêk anîn û ev vê komîsyon hêdî hêdî hewl dide pêvajoyê bi rê ve bibe. Helbet çekdanîn û pêvajoya niha pê ve dê çi bê kirin, bendewariyên civakî hê jî nehatine cîbicîkirin û vê ev yek jî pirsê di nav raya giştî de çêdike. Ev tişta ku Tirkiye dixwaze ne tenê aliyê Tirkiyeyê PKK ye, li Sûriyê û li Iraqê jî dixwaze ku vê çekên xwe berdin û beşdarî vê pêvajoyê bibin. Lê tişta ku xuya dike ew e ku niha weke ku tenê mesele bi aliyê Tirkiyeyê ve tê axaftin lê Sûriye di vê pêvajoyê de hewl tê dayîn ku li aliyekê bê girtin. Ev helwest li Tirkiyeyê ji ber ku derdikeve pêş dibe ku Hakan Fîdan ji perdeyekî jor Belê, Birêz Oktay bi dîtina we jî ew gotinên Hakan Fîdan hinekî ne tund bûn li gorî vê pêvajoyê ji ber gelek rexneyên cuda jî hebûn. Dervî Dem Partiyê gelek aliyan got, Hakan Fîdan ji bîr dike ku Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê ye, xwe weke Wezîrê Navxwe yê Sûriyê dibîne. Bi dîtina we jî gotinên wî ne zêde tund bûn? Helbet hinek caran li gor pêşhatên navçeyê ji bo fehmkirina wan û rêvebirina wê hewl tê dayîn ku bi helwestekî tund vê yekê nepenî bikin. Di vî warî de ew pêşhatên li navçeyê dema em li paş pêş çavê xwe digirin ew encamên ku derbikevin dibe ku hinek hewl bidin bi helwêsteke tund nêzîk bibin lê divê bi xwînsarî vê pêvajoyê bi rêve bibin bi taybetî zêdebûna bandora Îsraîlê li Sûriyê û hewldanên wê yên li ser dûrziyan. Ku hewl dide li ser HSD jî operasyonekê li wê derê pêk bîne. Ev yek di nav raya giştî ya Tirkiyê de tê nîqaşkirin. Ev yek bi vê nevê bi taybetî di nav raya di nav AK Partiyê de û psîkolojiya Tirkiyê bandorê lê dike û ev jî berê wan dide nîqaşên tund. Ji ber wê yekê Îsraîl çiqas li wê derê têkoşînê bike ne pêkan e ku Sûriye bê parçekirin. Kurd jî dawiya dawî ne li gel Sûriyê dê li gel Tirkiyê hereket bikin û divê em vê li ber çav bigirin. Ji ber ku bi awayekî qedîm ku Netanyahu daxuyaniyek dabû ku projeya mezin ya Îsraîlê bû, dibêje ku taşeronê vê nabin Kurd û Kurd jî li navçeyê divê Tirkiyê muxatab bigirin û li gel Tirkiyê peywendiyê xwe pêş bixin. Lê dema hewl didin li ser Îsraîlê peyaman bidin Tirkiyê û psîkolojiya Hakan Fîdan vê vê narake û hewl daye helwêsta xwe hinekî tund bike. Divê balansek di vê helwêstê de hebe, di dîplomasiyê de divê hestên xwe yên hestiyariyên xwe neynin ziman. Bi taybetî dema hilbijartin hate kirin û HSD jî xebatên xwe kirin, divê li gel rêveberiya Sûriyê ew peymana ku dehî Adarê îmze kirine dê hinekî ber bi asayîbûnê ve biçe lê ew têkoşîna Tirkiye bi terorîya li Tirkiye û komîsyona ku hatiye avakirin divê bi lez karên xwe bike û li gor bendeweriyan tev bigere û muxatab ne Ewropayî ne Amerîka divê Abdullah Ocalan be û ev komîsyon divê jêr komîsyonekê ji xwe re ava bike û her tim li gel Abdullah Ocalan bicive û li ser wî ev pêvajo bê birêvebirin. Piştî wê eger aktorên nû ketin meydanê, eger heye ku ev pêvajo bê sabotekirin. Daxwaza Tirkiyê bi zelalî çi ye li ji Kurdên Sûriyê ji Rojava? Yanî YPG çekan deyne yan HSD bi giştî ji ber ku YPG tenê beşekî HSDê ye ne temamiya HSDê ye. Dixwazin ew jî bi temamî çekan deynin çi ye daxwaza Tirkiyê ji ber di nava raya giştî de bi rastî ev mesele ne zelal e. Li ser navê Tirkiye ez bi eşkere bibêjim Tirkiye dibêje têkoşîna hemû aliyên ku rejîm têk dane di çarçoveya hikûmeta şerî de dema destûrek hate avakirin li gor destûrê sîstemekê nû ava bikin. Tirkiye vê yekê dixwaze, Tirkiye dixwaze li wê derê weke modela Lubnanê li gor çand û eşîr û tiştên wiha neyên avakirin, sîstemekî wiha nebe. Ji ber ku vê yekê naxwaze jî Tirkiye Tirkmenên li Sûriyeyê ji roja ku şer hatiye ser kar jî ji sîstemê paş ve kişandin. Niha li ser Tirkiyê tu tiştek derbarê Tirkmenan de nayê gotin. Li ser Kurdan jî eger daxwazek bê xwestin yên din jî dê vî mafî daxwaz bikin û ev yek jî dê mekanîzmeyekê wiha biafirîne ku Sûriye Birêz Oktay, ji xwe tu îstîqrarek niha li Sûriyê nîne bi rastî. Durzî roj bi roj têne qetilkirin, Elewî hatin qetilkirin. Yanî tişta ji Kurda tê xwestin di vê rewşa niha de Dibêjin werin entegreyî sîstemê bibin lê sîstem nîne. Çi sîstem? Sîstemeke demokratîk heye Kurd li Sûriyê entegreyî wê bibin? Destpêkê divê ev sîstem bê avakirin niyetekî wiha bê nîşandan ji ber ku ne tenê di cihêkirina Kurdan û zext çêkirina li ser Kurdan van tiştan dibêjim. Her welatiyekê ku li Sûriyê dijî divê baweriya xwe bi dewlet û sîstemê bîne û sîstemekî wiha bi hev re bê avakirin. Ji ber wê jî peymana dehê Adarê gelek girîng e û peymana dehê Adarê û heta niha her du aliyan bi cih neanîne. Li vê derê ne tenê divê em Kurdan tawanbar bikin an jî hikûmeta nû tawanbar bikin. Her du alî di warê bawerpêkirina bi hev du de nîgeran in. Ev yek derbarê pêkanîna aramiya li Sûriyê de ku ber bi wextê ve belav dike, ji ber vê yekê jî nearamiyek heye. Lê bi taybetî di meseleya Durziyan de ku Îsraîl di nav mesela kar de ye û ev îdia. Li Sûriyê zêdebûna bandora Îsraîlê ji aliyê Tirkiyê ve ne rewşeke ku bê qebûlkirin, ji ber vê yekê jî her unsurekê li Sûriyê divê li gor sîstema demokratîk û serweriya hiqûqê xwe bibîne ku nûnertiya wî li welatê kirin û û sûdê bigihîne vê sîstemê. Ji ber wê jî Hilbijartinên parlamentoyên li Sûriyê destpêkeke û destpêkekî gelekî girîng e. Hemû kes li benda van hilbijartinin dibe ku ji ber hilbijartinan pêkanîna aramiya li Sûriyê yan jî egera rûbirûbûnan dê qadek derkeve. Ji ber vê yekê jî Tirkiye ji niha ve hewl dide aramiyek li Sûriyê çêbike û Egera hewl dide. operasyoneke serbazî heye gelo Tirkiye biçe li wir operasyonekê bike eger Ne li gor dilê wê be pêşveçûna meydanî. Ev mijar li Tirkiyê jî tê nîqaşkirin lê li gor qenaeta min a şexsî Tirkiye di bingeh de li bakurê Lubnanê ku operasyon li dijî Hizbullaha pêk anî Tirkiye Egera egera operasyonekê li ser Hesedê hebû lê Tirkiye ev bijardeya xwe bi kar neyna ji ber ku Tirkiye li navçeyê dixwaze aramiyeke mayînde û aştiyeke mayînde pêk bê û alîgirê vê yeke û û xwe ji helwestên ku bibin sedema rûbirûbûnên nû ev operasyon nekir lê ji niha û pê ve di pêvajo ji niha û pê ve jî Raste rast pêkanîna operasyonekê ji aliyê Tirkiyeyê ve ne cihê gotûbêjî ye. Ji ber ku Tirkiye derbarê Kurdan de paketeke mezin amade dike û hê jî ev bername nehatiye cîbicîkirin û geşedanên erênî çêbûne, pêkanîna operasyonekê dê pêvajoyê sabote bike. Ji ber vê yekê jî ez wek ku nêrîna xwe ya şexsî dibêjim operasyon pêk nayê lê Peywendiyên di navbera hikûmeta navendî û Mezlûm Ebdî de divê zêdetir pêk bên û divê Sûriyeyeke demokratîk bi hev re bê avakirin. Lê dabeşkirin û nearamkirina Sûriyê ji bo Tirkiyeyê jî ne rewşeke ku bê qebûlkirin. Ez careke din dubare dikim ji niha ji operasyonekê zêdetir hewl dide hêza tirsandinê ya artêşa Tirkiyê pêk bîne û ev jî Gelekî spas birêz Hasan Oktay, Serokê Navenda Kafkasamê, tu ji Enqerê mêvanê me bû. Zor spas.